Bismillahirrahmanirrahim. Kıssa Yusuf aleyhisselam beşa düyemin. Kur'an Yakub peygamber şhasudiye ujrik avetna biray xwe Yusuf wî avetin bîrê. Yek du pas kuştin xwîna paz li gumlekê Yusuf dan ku bavê wan bawerî bi wan bîne. Bi girîn bi zarezar hatine babavê xwe û jê re gotin: Bavên me, dema me ji xwe re dileyîst me Yusuf li ba tiştê xwe hiştibû. Haya me jê nemabû û gur hat wî xwar. Yakub zêde xemgîn bû, dilê wî şewitî têr giriya. Fêm kir ku lawên wî bêbextî li Yusuf kirine. Ji kurên xwe re got: Nexêr, nexêr. Gur Yusufê min nexwariye. Nefsa we xapandiye. Tiştê hûn dibêjin ne rast e. Hûn darawan dikin. We tiştekî aniye serê Yusuf. Ez ê li ber bêbextiya we sabr bikim, ê Xwedê elbet alîkariya min bike. Belê, sabr ji îmanê ye, mifteya armanca ye. Yê sabra wî tune be, îmana wî jî tune. Sabr ew e ku mirov çi ji desî were bike û ji bo bikîje armancê xwe hêdî hêdî gav bavêje. Yakub pêxember jî selama Xwedê lê be bi vê awayê hereket dikir, ji ber vê yekî hêviya xwe qet hinda nedikir û sabra rehman anî bû. Piştî demekî kerwanek hat ber bîrê, ji bo av vexwin û bidin heywanên xwe, dewla xwe, satila xwe avêtin bîrê. Yusuf çawa satilê dît xwe avête werîsê wê. Kerwan lê rêntin şûne avê de xulamek ji bîrê derket. Şaş û matman. Mizgînî dane hev, gotin: Werin, werin, me zarokekî ji xwe re dît. Tev hatin lê mêze kirin. Ji ber delaliya Yusuf matman û gotin: Em ê wî ji xwe re bixine xulam û em ê wî bifroşin. Ev karwan bi kêf û bi şahî Yusuf bi xwe re birine Misrê ku wî bifroşin û çend quruş kar bikin. Gava gîştin Misrê, Yusuf birin bazara koleyan. Di destê wan de pêxemberekî bi rûmet wek zêr, wek yakut hebû. Lê hezkirina malê dinyayê çavê wan kor kirbû. Tu qîmet nedane Yusuf. Bi çend quruşa Yusuf pêxember firotin. Yê Yusuf stand ji xanima xwe re got: Hay ji Yusuf bimîne, lê miqatebe, qedrê wî bigire û wî delal xwedî bike. Dibe dema mezin bibe feyde bideme, an jî belkî em ji wî, belkî em wî ji xwe re bixin xulam. Bi vî awayî Xwedê Ezze ve Celle qena Yusuf hînê şirova xewna bike, wî li Misrê bicih kir. Hem ji xirabî hem ji hesûdiya birayên wî jî xilas bû. Ji xwe Xwedê galib û qadirê emrê xwe ye. Çi bixwaze dikare bike, tiştê dike jî xêr dike. Lê em bêsebrin. Karê xwe lêviya wî nahêlin û tewekkula Xwedê nakin. Ku em li ser musîbet, nexweşî û serpêhatiyên xwe sabr, tewekkul bikin, ê dilê me rehet be. Ê aramî me dewrpêç bike. Em vê jî ji bîr nekin, tewekkul û sabr ne tiralî û tembeliye. Sabr û tewekkul ew e ku çi ji destê mirov were bike, xebata xwe pişt guhkirin neke û encam û netîceyê lêviya Xwedê bihêle û ji ber her encamê re razî û hazir be. Xwedê aqibeta xêrê bide me tevan, me zarok û heskiriyên me ji her afat û bela û musîbeta parêze. Amin. Li benda beşa sêyemîn bin înşallah.